Çima em bikin tenganan? Hûn ê biçin. Ev hilbijêr dê dengê li Wanê biguhorin. Ez dibêjim em ê ser bikevin. Em ê AKP'ê gelek bin erde de. Hilbijartineke dîrokî. Ji Radyoya Dengê Gel Roj Baş were gudarên hêja merheba îro 22 Sibatê 2024 pêncşem e. Em bi bernameya hilbijartin aktuel li gel we ne ez jiyan. Berê gudarên hêja namzetên hevşaredariya Dem Partî îro ango Karakoçan yên DP Karakoçanê, Songül Duzgün û Cafer Uğur îro wê mêvanê me bin. Her wiha ji Erzin Erziromê jî namzetê Şaredariya Tatos ango Tekmanê Abdurrahman Sever wê bibe mêvanê me. Dîsa hevserokên dem Partî îro dest bi tura xwe ya ji bo hilbijartinê kirin. Ji Kurdistanê dest pê kirin. Tulay Hatîmoğulları li Îdirê ye, Tuncer Bakirhan jî li Colemêrgê Şemzînanê ye. Dîsa her wiha Meral Daniş Beştaş û Murad Çepnî jî li Stenbolê çûn serdana gel. Berê ku danîja nûçeyên derbarê hilbijartinê de di vê bernameyê xwe de me bi we re parve bikin. Piştî ku me bi mêvanê xwe re sohbet kir, me ew nas kirin, plan û projeyên wan me nas kirin. Em ê destpêkê mêvanê xwe yê ji Xerpetê bigirin, Heval Songül Duzgün û Cafer Uğur her du jî li ser xetên telefonên me ne. Heval Songül namzeta Hevşaredariya dem Partî ya Qereqoçanê. Merheba, roj baş we re, em xêr hatin. Heval Songül Düzgün roj baş were. Belê heval Cafer Uğur dengê me tê we. Dengê we tê min heval. Gelek spas roj baş were hûn bi xêr hatin bernameya me heval Cafer. Em gelek Belê heval Cafer biborin hinek problemên teknîkî hene ber telefon xetê wan tevli hebûn. Heval Songül tu jî dengê me tê te? Dengê we him hûn min geriyane him Songül geriyane em ba hevin. Erê hûn ba Em dikare her yek derbazî odekê jî bin. Na na ê baş e Ji bo me ferq tune. Telefon hev re hinekî yewik dike. Ê baş e, baş e, baş e. Hûn dixwazin cihê xwe biguherin. Ez xêrhatina heval Songül Düzgün jî bikim. Heval Songül merheba ji te re. Merheba Merheba serçava gelek spas dikin we dema xwe ji me re veqetand heta ku heval Cafer ji here cihê xwe xweş bike. Tê, dengê me tê heval. Baş e, erê dengê we jî baş tê me. Em dikarin dest pê bikin heval Songül Düzgün namzeta hevşaredariya dem Partiya Qereqoçanê ya Xerpêtê. Em dixwazin destpêkê de we nas bikin û em we pîroz jî dikin ji ber piştî pêşhilbijartinan ez bawer im hûn bi ser ketin û bûn namzeta hevşaredariyê. Merheba ji here heval. Hûn çawa ne? Gelek spas em baş in. Kerem bikin heval Songül em dixwazin destpêkê bi kurtayî we destpêkê nas bikin. Heval Songül hûn dikarin xwe bidin nasîn ji kerema xwe. Heval Cafer Uğur dengê min tê we baş? Dengê we tê min. Baş e. Heval Cafer heta ku li he cem heval Songül deng sererast bibe. Em destpêkê de namzetiya we pîroz dikin heval Cafer Uğur. Li wê derê nizanim pêş hilbijartin çêbûn yan na. Li vir belê li vir hevalê me yê mêr pêş hilbijartin çêbû. Hevala me jin tenê hevala Songül bû. Li vir em pênc kes bûn. Di tûra dudiyan de ez derketim. Belê. Baş em we pîroz dikin. Serkeftinê ji we re dixwazin. Heval Cafer Uğur em dixwazin hinekî destpêkê bi kurtayî we nas bikin. Ez Cafer Uğur sala heftê de li gund li Qereqoçanê gundê Karsingê bi tirkî navê xwe Bazla me ez hatime dunê. Du xwişkê min in yek jî ez im. Ez nêzika 37 salan e li Ewropayê dijîm. Û wayê nêzika salekî ye jî li ez li vir im. Baş e. Heval Cafer Uğur ji bo çi hûn bûn namzet ji dem Partî? Yanî di serî de ez zaten yanî ez dibêjim ez zarokatiya xwe de min siyasetê re hinkî eleqê min hebû û di 87 de ez çûm Ewropayê min dest bi siyasetê kiriye û wê û vir de jî yanî Hetanî anha jî ez nav siyasetê de bûm. Daha min xwest ez vegerim welat, ji bo wê jî ez hatim vir. Ama dîsa bê siyaset min nekanî bijîm. Belê. Û li vir jî ez ketim nav dem Partî û ez ketim nav şarederiyê. Belê. Di dem Partî de çi. Tiştên ku bala we dikişînin, mijarên ku hûn dixwazin li ser rawestin li li Qereqoçanê çi ne? Yanî wek hûn jî dizanin li Qereqoçan di dîroka me de hinekî cihê xwe girîng e. Cihê mazlûm e, cihê xeyrî ye û cihê pir hevala ye vir. Qereqoçan yanî di awikê de jî di dîrokê de jî cihekî girîng digire. Ji bo wê jî yanî mirov li vir bê siyaset e dibêm najî. Belê. Baş e. Careke din silav bidin heval Songül. Anha deng çawa ye? Heval dengê we tê Baş e. silav. Baş e silav. Em kêfxweş bûn. Me got belkî dengê me çê deng çênebe problem çareser bû. Heval Songül em carek din xêrhatina te jî dikin. Heval Cafer em niha heval Songülê dewam bikin tu li benda me be kirima xwe. Heval Songül em dixwazin te jî destpêkê nas bikin bi kurtayî heval Songül Duzgün kî ye? Ez ez 19 97 de li Depê hatim dinê. Heva li dengê min tê? Erê erê baş tê. 1997 de ez li bajarê Depê hatim dinê. Li ez mamoste me. Belê. Mamosteya çi ye? Mamosteyê zarokan, zarokê kicik em li wer bijin. Baş e. Heval Songül ji ber çi sedemê tu tu bû namzet ji Dem Partî? Li heval ez zimanê wer bijim. Heval Songül ez divê jî bêjim tu kerema xwe re bi devoka xwe dikarî biaxivî. Baş e? Tamam heval. Li ez gora jinan li xortan keç û ciwanan Li zarokan li ez ketim li namzetiyê. Belê. Tê li Xerpêtê tê li Qereqoçanê çi bike heval Songül tu dixwazî çi bikî wekî şaredar ger tu bi ser ket? Ez li dixwazim vira goristan gora zarokan jî çêkin. Belê. Li vir disa em dixwazin ciyê hêşinan çêkin. Kooperatifê jinan jî nav pirtir çêkin. Çimkî dixwazim jin li her cih her der jî hene jin. Jin em dibên zaten jiyan e li vir jiyan jî em dixwazin ki jin da pirtir xebat bikin. Her der jî jin çêkin. Xebatê jinan da pirtir baş dibe bajarê Depi de. Jinan li malbata malbata xwe re ser bêjim. Her her tişt çê dikin ama dibêjin ki jin mal de tenê bikin. Ez ama dixwazim ki jin li pazarê jî çêkirina xwe verin bidin. Li ciya zarok jin bû yani jin hat nabêjin ki zarok mal de heye zarok re qayt dikim. Ama gora zarok çêkin jin disan da pir xebat dikin namzat namzetê me de. Belê. Belê. Heva Songül Anha hûn dema derdikevin serdana gel, serdana jinan ya malbatan çi pêdiviyê wan hene, ew çi dixwazin ji we? Li wana dixwazin aştî dixwazin, biratî dixwazin. Dibên kî em li hatin şaredariyê hûn mebêjin kî va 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 partiyan re rê daye, vana va partiyan re daye. Hûn kulî dest Dest bigirin. Baş e. Ez pirsa xwe ya din dorê de bi heval Cafer bidomînim. Piştre dîsa li we vegerim heval Songül. Tamam heval. Baş e. Heval Cafer Uğur em berdewam bikin bi we re. Heval Cafer dixwazim ji we hîn bibim anha li Xerpêtê hûn hinekî dikarin bi me bidin nasîn bi taybetî navçeya Qereqoçanê. Qereqoçanê çiqas xwecî hene şêniyê wê çiqas in, çi dikin, bi çi mijûl dibin, çi ji wan re lazim e? Niha bi rastî Qereqoçan yanî goçekî mezin heye. Yanî belkî di herêma Kurdistanê de herî goça mezin li Qereqoçanê heye. Ez 82 yan de dema Qereqoçanê diçûm mektebê li wir yanî ewika hêjmara Qereqoçanê 13,000 kes bû. Ez 42 sala şuntir va ez a niha têm difikirim dîsa li ser wê tabela dinivîse 16,000 kes yanê 3,000 kesê me zêde bûye. Dema ez çûm Ewropa. 20,000 Qereqoçanî di Ewropa de hebûn, aniha ser 100 hezarî re Qereqoçanî di Ewropa de dijîn. Yanê gerek siyasî gerek polîtî yanê gerek siyasî gerek aborî hinekî gêncê me mecbûrî Ewropa dikin. Ji bo wê hinek şuxulê me hene sewê em kar dikin. Em dibên ji bo ti gêncê me yanê civanê me daha neçin Ewropa neçin derveyî DP yanê hûn dibê Qereqoçan em dibên DEP em dibê neçin derveyî DP li vir bijîn. Ji bo wê hinekî projeyê me hene se cîvana hinek projeyê me hene yanê bo gerek kar gerek jî sosyal aktîvîte em ji bo wa kar dikin. Ji bo yanê li vir Qereqoçanê de yanê bi rastî jî her tiştê mezin yanê ji bo heywanan pir astengîkî mezin heye. Tu dema dikeve nava cadê dikeve soqaxê hemî derê wê kutî û kuçik û pisîk tujine mirov nikane bigere yanê em diçin kîja malbatê pirsa wanî herî pêşî proje ji me napirsin dibê hûn va heywanan çiqas ji me me ji vana qorî dikin yanê tenê ne însanan ji heywanan qorî bikin heywanan jî ger em ji însanan qorî bikin çunkî yanê di nava çarşiya depê de ji însanan zêtir belkî heywan ketine soqaxan û ketine cadan ji bo wê astengîkî mezin heye kar tune li vir yanê li vir dibê tüketim zêde ye ama aliyê aborî ve qet tiştek tune qet tiştek pêş de newirine. Baş e ew gel ji hatiye li vir hema yanê bêjim şarederiya aniha dest AKP de pêşî de jî dest qeyûmê de yanê dîsa eynî ew zîhniyeta qeyûmê ye niha kî hatiye ji bo rantê ji bo cêba xwe tije bikin tenê sewî alî kar kirine û wekî dijî ji bo DP qet tiştekî nekirine. Ew şaredarî aniha destê qeyûm de ye ne wisa şaredarên Na ne destê qeyûm de ye destê AKP de ye berî biya destê qeyûm de ama ew jî yanê mîna qeyûm e ew jî qeyûm weke qeyûm yönetmiş dike. Belê. Baş e. We gelek problem anîn ziman bêguman lê wekî we destpêkê got her çiqas Qereqoçan, Elezîz û wekî Erzurum jî warên ku bi dehan siyasetmedarên bi nav û deng yê xwedî şexsiyet û û navdar derketine û gelek şehîdên hêja jî ji wê derê çêbûne, ji wê derê dest bi têkoşîna xwe kirine. Bêguman polîtîkayên asîmîlasyonê jî li hemberî van polîtîkayên herî giran li wê derê Hene eskerî, hêza eskerî ya dewleta Tirk a dagirker li wê derê gelekî giran e. Li hemberî van çi pêwîst e were kirin? Wekî dem Partî em dizanin ku di plan û projeya wan de tenê di warê xebata pratîk de na, aliyê din de jî aliyê siyasî de xebat hene. Li wê derê di dema ewil de, dema pêş de divê çi were kirin? Yanê ez te re bêjim dema meriv li vir digere li serê wê hetanî dawiya her tiştek problem e yanî qet tiştekî nekirine li vir yanê tenê bi qedera xwe hiştine. Ez dibêjim a niha mesela li vir 16,000 kes dinivîsîne ama dema havînê wexta sezona gelê me tê vir îzinê dibe 80,000 dibe 90,000 kes ama alt yapî qet tiştek çê nekirine yanê ne aritma tesîsî çêkirine ne A altyapîya wê qet tiştek çênekirine yanê a niha li vê dera yanê gel hemî cîvan dema em jê re diaxifin çavê hemiyan li der e çi wextê em bûyên 18 salî herin Ewropa ya jî herin metropolê Tirka. Yanê ji bo wê siyaset qirêj çêkirine hemî ew kirine yanê dema yek digere îstixbarat bi dû digere polîs bi dû digere dema em digerin jî mesela bêjim yê AKP yê va partiyê din ê refahê digerin kesek dorê tune dema em digerin ji me zêtir îstixbarat û polîs li dû me digerin ama tabî ew ji bo me ne problem e yanê em bitirsiyane em eger ewka me xofa me ji wan hewna me dest pê nedikir bira vanê baş bizanin ku ew çi bikin jî em daha welatê xwe cî nahêlin û welatê xwe bêxwedî nahêlin û ji bê viya jî em dibêjin dem partî ancax were ev problemana xilas bibin. Baş e. Heval Cafer li gorî navçeyên din ên tenê Qereqoçan e li wê derê dem partî namzed daniye. Rewşa navçeyên din çawa ye? Li vir AKP namzed daniye, Yenî de Refa Partî namzed daniye, Sadet Partî namzed daniye, yek jî Hüda Par namzed daniye. Belê, belê. Barê we giran e, wisa xuya dike. Em serkeftinê ji we re dixwazin. Ez ê peyama we ya dawî û banga we bipirsim. Gavek din heval Cafer li ser xetê bisekinin. Heval Songül, dengê me tê? Herê heval dengê te tê. Baş e heval Songül min dixwast di warê xebata jina de te te hin xal bal kişand ser hin xalan. Di warê îstîhdamê de debara jiyana rojane de û wekî din ji bo jinan projeyê wê yê wisa berbiçav hene ê ku we zelal kirine ger hûn bi ser ketin di hilbijartinê de. Em dibên ji bo zimanê xwe, ji bo kulturê xwe tev jinan ziman bêjim sahip Erê. Xwedî derkevin. He, xwedî derkevin her bêjim. Çünkü em dibên zaten zimanê me zimanê dayikan e. Li gorê wana dayik şûn çêkin li tev jinan, tev dayikan zimanê xwe baxivin. Baş e dema hûn ji wan re dibêjin ew jin vê çawa pêşwazî dikin? Ew çi dibêjin li hemberî van bangê we? Ew jin naaxivin gelo li wê derê bi zimanê xwe? Endî li malbatê de pir ziman artık ba naxivinin. Endî bûne zimanê tirkî, bûne zimanê mamosteyê tirkî bûne li malbatê de. Em jî dixwazin ama li malbatê de jin zimanê xwe qise bike, zimanê me, kulturê me jiyan dibe. Belê. Baş e heval Songül Düzgün wekî dawî ez dixwazim peyama we bigirim ger bangek te hebe dixwazî çi bêje ji bo kesên ku deng dengê xwe bidin te rêya xwe bidin te tu dixwazî çi ji wan re bêje an jî ji bo kesên ku hê jî biryar nedane ku ka dengê xwe bidin dem Partî yan na. Em dibin deng em dixwazin kî keç û ciwanan jinan Dengê xwe bidin dengê me. Em dibin dengê wan a. Mi şare namzetê me şaredariyê me namzetê şaredariyê jinan e, keç û ciwan in. Li werin dem. Baş e. Ez gelek spas dikim heval Songül Düzgün li gel ku te got kurdiya min zêde têrê nake jî te dîsa jî qebûl kir te em neşikandin. Em gelek spas dikin û ji we re serkeftinê dixwazin. Gelek spas heval. Baş e heval Cafer em dixwazin peyama we ya dawî jî bigirin. Ez heman pirsê ji we jî bikim. Ji bo welatiyên li Depê ê ku hê bi biryara hê bê biryar in ku qirara xwe nedane dengê xwe bidin kîjan partiyê hûn çi dibêjin? Çi banga we hebe ji bo ku bidin Dawiyê de kandiya bêjim wek hûn jî dizanin em ne tenê li hemberî AKP'ê kar dikin. Em li hemî dewleta wan kar dikin. Ji bo wê rastiye karê me hinekî zor e ama ez viya 100% dizanim ku em ser dikevin lê biborînin gelê me yî DP li Ewropa gelek zêde ye. Daxwaziya min î herî mezin ji wan bira her kes li malbata xwe bigerî, bira alîkarî ji me re bikin. Yanê ew dibêjin em dibên gel ji dewletê xurtir e. Em tev û gelê xwe em îcar 100% ser bikevin. Em ji bo mazlûman, ji bo xeyriyan em vê derê ji destê wan derbixinin û gelê me bi dil û can silav dikim. Ji hemû her kes re serkeftin dixwazim. Belê. Hûn dixwazin gelên welatiyên DP'ê ê Xerpêtê yê ku li Ewropa li malbatê xwe yê li wê derê bigerin ku dengê xwe bidin dem Partî bidin we ne wisa? Belê. Dubare Belê. bikin. Yani daxwaziya me yê herî mezin ji wan ew e. Baş e. Gelek spas dikim Cafer Uğur namzetê Hevşaredariya dem Partî yê DP'ê Ez spas Qereqoçan dikim. xebat Bimînin xweş û xweşiyê de roj baş. Serçava. Belê gudanê jin röportajeke bi welatiyên Depî re bi bi şêniyên Depê ku serdemekê şaredarî di destê qeyûm de serdemekê jî di destê AKP'ê de bû hê jî niha di destê AKP'ê de ye welatiyan ji kamerayên Ajansa Mezopotamya re axivîn. Boy çi terin ez dixwazî yanê hinkî tişt serbestî bî yanê bo mafê me boy zimanê xwe boy azadiya xwe boy gel yanê em boy tiştê wer dixwazin yanê yan ez boy mesela sala 2013 de ez hatime welat berê Ewropayê. Ez wê vir de hetin ra îro ez dim HDP mesela HDP nika biye Dem Partî mesela sala çûnê Yeşil Sol Partî bû. Min raya xwe dayê wan yani ez. Me temsîl dike yani em bû temsîliyeta me. Ez dixwazim bidim wan yani. Tişkî mafê me gerçi siyaset de mafê me tune de ama em bidin kê jî eynî ye yani. Ama îro rû yek me temsîl dike HDP yani. Dem Partî yani. Ez dixwazim yani her eğer Kurd ise zerre qadin me re me de şeref heye ise Yani bira bidin dem Partiyê. Yani ez wê dixwazim. Daxwaziya me ve yani. Em dê didin ser bira xwe, didin xwe. Didin bira xwe. Didin bira xwe. Şuna wî ev. Şuna me va derê. Wek di tune. Xîna me ne wî ev. Xîna me Asil qand. Asil qand. Ez te re bêjimê. Em maqa nedînin. Hayata sê Komirê nagirin sê sehef salî me min dam day vêr yew dim vêr ya we kela here jî eynî re. Ya me riya dikim em ser ser dikevin gaya me ew e. Em ê raya xwe bidinê. Belê ew welatiyên navçeya Xerpêt Qereqoçan Depê bûn bi vî rengî piştgiriya xwe ji bo dem Partî Anîn ziman, gotin ku xizmet yên beriya ê akp û qeyûman xizmet nekirin û navê gundê me jî guhertin û dibêjin pisûliya me dem Partî bi vî rengî röportaja Mezopotamyê Ajansa Mezopotamya bû anha em diçin Erzurumê heval Ebdirehman Sever de ji dem Partî namzetê şaredariya Tekmanê Tatosê. Heval Ebdirehman roj baş were. Merhaba roj baş weşan xweş were. Merhaba gelek spas em gelek spas dikin nav karûbarê we yê gur de we dema xwe ji me re jî veqetand em gelek spas dikin. Heval Ebdirehman em serkeftinê jî ji we re dixwazin û pîroz dikin bêguman li Erzurumê pêşhilbijartin çêbibû ne wisa? Ya jî wisa berê encama pêşhilbijartinê de hatî hilbijartin. Em dixwazin destpêkê de hinekî bi kurtayî we nas bikin. Carek din merheba silav rêz ji we re û hemû guhdarvanan re. Weşan xweş dibêjin. Rast e zêde kar û bar heye lê ew xebata we jî hûn dikin ev jî karekî pîroz e ji bo me jî bû vesîleyekî baş. Ji ber vê jî em jî spasiya xwe pêşkêş we dikin. Navê min Abdurrahman, Abdurrahman Sever. Ez ji Tatosê me, Tatosa Girdeyê Erzurumê. Sala 1988 de ji Tekmanê dayik bûm. Piştî zanîngeh xwendinê demekî kurt em li zindanê de man, navbera 2013 û hejdehan de. Piştre piştî derketina zindanê ji xwe em wek xebatkarê saziyên me em di nav kar û xebatên polîtîk û siyasî de bûn. Herî dawî du salên dawî jî ji xwe hem endamê partiyê de Yê navendê yanî PM dibêjin Partî Meclîs Üyesi dewrê de me xebatekî kir. Di hilbijartina derbasbûyî de ya giştî de jî di rêza duyemîn de li Erziromê ez namzetê parlamenterî bûm. Piştî wê hilbijartinê bi yanî peywirdayîna hevalan re em di DVP'ê de di MYK de me cî girt, me li wirê kar û xebat kir. Dûra hinek in bêjin hûn bixwaz nexwazin di nav gel de xwestek û talep çêbû û me jî serlêdan kir û piştî pêş hilbijartinê em hatin tayînkirin ji ber ji aliyê gel ve. Niha jî namzetê Tatosê ne. Em dibêjin bêguman em ê di şexsê me de gelê me jî Em ê bibin şaredarê Tatos, hevşaredarê Tatosê jî. Belê. Em jî hêvî dikin ku wisa be. Heval Ebdurehman navçeyên Erzurumê wekî din Tekman Tatos heman navçe ye. Bi du navê wê henûz bawerim. Dikare hinekî bidin nasîn li wê derê li Tatosê çiqas welatî dijîn nifûs çiqas ê Kurdan çiqas yên biyanî xerîb Tirk û yên din hene li wê derê. Rewşa wan çawa ye? Erê, em bêjin Tatos, Qereyazî, Qereçand û Xinûs navçeyên me yê başûr a Erziromê ne. Ev her çar navçeyê me jî em dikarin bêjin nîzk yanî 100% em dikarin bêjin yanî 99% em bêjin Kurd jiyan dikin. Di nav wan Kurdan de tavê Kurdên Sunnî jî hene, Kurdên Elewî jî hene. Lê taybet em ji bo Tatosê bêjin. Tatos gelê wî tevahî Kurd e. Yani em dikarin 100% jî bêjin Kurd e. Gelên biyanî jiyan nake. Tatos cihekî hin cih hene beş beş in yanî em bêjin heremên wan cuda cuda ne. Gundekî şey navçeyekî gundê wî zêde ne. 24,000 nifûs heye. Di nav wan 24,000 nifûsê de 13,000 jî ê ku yanî wê xwe bi kar tînin ew hene seçmen hene. 13,000 belê. Yanî em bêjin kêm zêde hema hema di her hilbijartinê de 10,000 yan 10,000 rê deng tê bikaranîn. Bi wî şeklê gundê Aleviyan jî hene tê de zêde em bêjin gundekî qelebalix nebin jî 7-8 heb gundê Tatosê gundê Aleviyan e. Gundê din jî gundê Sunniyan e lê tabî hûn zanin em tu carê navberê nakin navberê tu kesî yan jî cudahiyê nakin navberê tu gelê xwe lê bi vî rengî ye Tatos. Baş e we got nêzî 90% û zêdetir Kurd in wisa bi piranî Kurd xuya dikin ê ku hebûn jî belkî memûrên dewletê û her wekî din bin leşkerî bin falan. Li wê derê warê çandî de jiyana çandî çawa ye? Jiyana çandî Kurdayetî tê jiyîn yan jî pir asîmîlasyon hatiye meşandin? Ê tabî bixwazî nexwazî polîtîkayên asîmîlasyonê yê pişaftinê bi dehan salan e li ser Kurdan tê meşandin. Ne tenê li Tatosê, li tevahiya Kurdistanê de jî ew polîtîkayên asîmîlasyonê hene. Tabî li Tatosê jî ew polîtîkayên asîmîlasyonê hene. Lê bi giştî em dikarin bêjin wek gelemperî Tatos wek kurdewar e yanî em bêjin cihekî kurdewarî ye. Çanda wî, hunera wî hinek lewaz bibe jî li goranê berê, di salên berê. Lê dîsa jî hinek çanda wî, huner wî hene ku hey jî berdewam e, hey jî li ser zimanê xwe ne, hey jî li ser em bêjin hevgirtina cînartî û hevaltî yê kurdewarî ne jî dewam dike, berdewam dike. Ê baş e. Li navçeyê pirsgirêk çi ne? Baş e pirsgirêkên bingehîn çi ne? Welatî çi dixwazin? Hûn ê ji wan re çi bikin? Na Tatos sala 1946an de bûye navçe wek fermî. Ji vir ji virê hetanê niha roja îro tim û tim destî partiyên îqtîdarê de şaredarî hatiye birêvebirin. Lê di îstatîstîkan binêrin Tatos çend rûberî ser me lê binêrî navçeya li alê pêşvaçûyînê de navçeya herî dawî ye yanî. Ev jî tê xuyakirin ku yanî navçeyekî nav gel de dibêjin ya navçeyekî bêxwedî ye. Yanî em bêjin ê ku wî şaredariyê digirin dest tu carê ji bo gel karekî, xîzmetekî em bêjin nakin temamê wan yan xwe yan jî malbatê xwe mezin dikin û pêşva dibin. Yanî em bêjin navçeya Tatosê de dikarin bêjin kî Tu tiştekî em bêjin wisa em bêjin asayî normal tune. Kêmasî gelek gelek e. Ji alî rê de bigire, ji alî wek em dibêjin îmarê de bigire, ji alî xarûn û vexarûn de bigire gelek ciyan de hata hinek caran hevalên me tênê ji derva Ev bire dibijin Tirkî dibijin mahrumiyet bölgesi. Sanki bi wî şeklê ye. Em jî dixwazin vî tiştî êdî em bişkînin. Ji xwe hûn zanin ew di doneme di donema dawî jî wek qewîm tê Tatosê. Yanî gel îradeya xwe bi kar tîne. Taybetî jî ew zagona şaredarên şey bajarên mezin derket. Büyükşehir yasası dibijin. Dema ew derket êdî gundî jî yanî taxên dûr ew jî bûn tax, gund jî bûn tax êdî ew jî dikarin li ser şaredarê dengê xwe bi kar bînin. Ji xwe dema ew zagona derket ji wî şûna jî 2014 şûn ve 10 sal e gel li îradeya xwe xwedî derdikeve. Li partiya xwe xwedî derdikeve, li nirxê xwe xwedî derdikeve lê ew du doneme qewîm tê awitin. Niha jî welhasil qewîm disa berdewam dike. Ji xwe qewîm jî wek hûn zanin li gelek ciyan de çawa karê xwe meşandibe li Tatosê jî kara xwe bi wî şeklî meşandiye. Ango wî şaredariyê pir zêde kiriye bindeyn û tu carê xîzmetekî yan jî xebatekî ji bo gel çê nekiriye. Cihê ku xîzmet çê kiriye jî cihê ku em bêjin alîkarî bûye jî tenê. Ê ku deng dane wî, deng dane partiya wî, bi wî şeklî ji wan re wî alîkarî kiriye yan jî xîzmetê çêkiriye. Lê xênî wî em bêjin gundê me dûr hene hîna jî em piyatî nikarin bimeşin. Hata em dikarin bêjin navçeya navendê, navenda navçê bile em nikarin piyatî bimeşin. Ev qas xirab e yanî. Ê tabî hinek jî armancê me heye em dixwazin bi her awayî em ê bi gelê xwe em ê bi ser bikevin û vî şaredariyê jî bikin xîzmeta gelê xwe. Hûn bi biryar in hûn ê qeyûm têk bibin wisa xuya dike. Erê, erê, Gorî erê, erê, tiştên ku erê. ê vegotin. Hem em Baş. bi biryar in hem jî gelê me bi biryar e. Rastî jî kelecanekî, coşekî xweş tê de ye. Xwedîderketinekî pir xweş heye. Gelê me dixwaze li îrada xwe jî xwedî derbikeve. Car caran dixwazin wek ser yanî polîtîkayên xwe yê siyasî çêdikin. Îşte ew ê dîsa qayyûm bê falan ji ber wî hûn ê dengê xwe nedin falan bi wî şeklê dixwazin hinek siyasetê bikin. Lê gel wan jî guhdar nake. Piraniya gel dibêje ku em ê li îrada xwe xwedî derbikevin. Ji xwe vay qayyûm najê yanî em ê gel li îrada xwe xwedî derkevin çi dibe bila bibe. Em jî vî bawerî hetanî ji dest me hat. Em jî dixwazin bidin gelê xwe. Bendewarîkî jî heye di alî gel ve. Hetanî ji dest me hat em jî bibin layiqî gelê xwe, em jî bibin temsîliyeta gelê xwe. Em ê qayyûman jî rastî jî em ê têk bibin yanî. Baş e. Gelek spas dikim Evdirehman Sever namzetê dem Partiyê ê Tekmanê, Tatosê, Erzurumê ê şaredariyê. Dem baş ji we re, serkeftin ji we re. Sax bî, gelek spas ji we re ji weşan xweş, xebatê we Gelek xweş be. spas, dem baş. Berê gotan îcar navçeyên din ê Erzurumê jî dem Partiyê deverên ku namzetê xwe daniye li Xinûsê Meral Îmre Alagöz û Gürsel Eren in û li Qereçobanê Kazim Erhan, li Qereyazê jî Bahar Göksu wekî namzet ê ku heta niha diyar bûne ew ew xuya dikin. Belê ji xwe wekî din jî serêdana ji bo namzetan doh dawî bû û îro jî ger problem hebe yan jî hin jê ji aliyê YSK'ê ve nehatibin qebûlkirin îro sibe em bawer dikin wê diyar bibin namzetên ku niha diyar bûyî ê Erzurum ê Dem Partî ev in. Berê dem dem hat rabe yan jî rabe dem hat bi vê dirûşmê Dem Partî îro Dem Partî dest bi xebatan kiriye bi awayekî gur û germ dest bi xebatan kiriye. Îro derket tûrê dest bi serdanan kir. Hevserokên Giştî yên Dem Partî Tuncer Bakirhan bi serdana navçeya Colemêrg cara yekemîn a Şemzînanê dest bi gera xwe ya hilbijartinê kir. Û Hatîmoğulları, Tulay Hatîmoğulları jî ji Îdîrê dest bi gera xwe ya hilbijartinan kir. Berê Dem Partiyê ji du baskan ve derket pêşgerî pêşberî gel. Hevseroka Dem Partî Tulay Hatîmoğulları li qada bajar ya Îdirê ya Haptan ya navçeya Mêrdînlikî ya Erdexanê destpêkê dest bi karê xwe yê hilbijartina xwe cihê kir. Tulay Hatîmoğulları beriya hevdîtina li qadê li Demîrkapê ji aliyê gel ve hate pêşwazîkirin û tevî konvoyekê kete navçeyê. Piştre jî li aliyê endamên partiyê ve bi çepik tilîlî û nîşaneya serkeftinê hate pêşwazîkirin. Namzetê Hevşaredarê Navçeya Serkan Yilmaz yê dem Partî jî tevlê vê hevdîtinê bûn. Yilmaz di vê derê de axivî diyar kir ku dem Partî partiya pêşerojê ye. Tulay Hatîmoğulları di axaftina xwe ya li vê derê de got, Em li vir in, em ê li vir bi ser bikevin. Hevşaredarên me wê şaredariya gel, jinê, ekolojî û demokratîk nîşanî şêniyên navçeyê bidin. Tulay Hatîmoğulları piştre jî li navçeyê dest bi serdanan kir. İçeride huzur ve barışı tesis etmek, komşularımızla huzuru ve barışı tesis etmek için, 100 yıldır başarılmamış olan demokratikleşmeyi gerçekleştirmek için üçüncü yolun yolcuları olarak yola koyulduk. Üçüncü yolun... Hevserokê Giştî Tuncer Bakirhan ê dem Partî û şandeya pê re jî îro di serdana xwe ya yekemîn de çûn Şemzînanê, Colemêrg Şemzînanê. Tuncer Bakirhan. Li Şemzînanê li navçeyê bi gel re hate gelhev û tevli vekirina buroya hilbijartinê ya li navçeyê bû. Tuncer Bakirhan û şandeya pê re li kaniya Bermêşê ya li Jêbihura Şapatanê ji hêla girseya qelebalix ve bi coşa mezin hat pêşwazîkirin, piştre jî derbasî buroya hilbijartinê bûn. Konvoya dem Partî li her cihê ku ji tê re derbas dibû rastî eleqeya mezin a gel hat. Welatiyan bi nîşaneyên serkeftinê û dirûşman konvoy silav kir. Li pêşiya buroya hilbijartinê jî şande bi girseyî hate pêşwazîkirin. Van qanûnana, van zihniyeta xirab em ê Şemzînanê bişînin. Em ê Şemzînanê carek din dîsa bikin mala Kurda, mala xwe, mala yekîtiyê, mala azadiyê. Mala we ava be. Tuncer Bakirhan di axaftina xwe ya berê li vê derê destpêkê hinekî bi kurdî axivî. Bakirhan bi domdarî got, 31 Adarê de em ê qeyûman bişînin. Me di vê hilbijartinê de ji Şemzînanê dest pê kir û Şemzînan bi ser bikeve. Yên ku kurdan qebûl nakin ji bo kurdî dibêjin zimanê nayê zanîn an jî X. Divê xelkê Şemzînanê bersiva wan bide. Têkoşîna me têkoşîna hebûnê ye. Nûnerên partiyên din ên li çar aliyên Tirkiyeyê dadikevin kolanan yek gotineke bi kurdî nabêjin. Li vî welatî sih milyon kurd dijîn û gelê kurd heta niha li tu gelan xiyanet nekiriye. Tekane daxwaza vî gelî ew e ku mîna her kesî bi mirovanî bijî. Tuncer Bakirhan got, Serdemek berê qeyûm tayîn kirin. Îradeya we teslîmî memûrekî dewletê kirin. Çi bû? Ne xizmet heye û ne jî tiştekî din. Li dijî Kurdan cihê karî kirin. Di hilbijartinan din de jî gel xapandin, gef lê xwarin û bi dengekî kin şaredarî standin. Bi dengekî hindik şaredarî standin. Niha jî ji bo xesipkirina vîna gel hilbijêr hatine veguhêstin. Serê van li secdeyê, aqilê wan li ser hîleyan e, li ser fen û fûtan e. 2000 hilbijêrên qaçax anîne vê derê. Kesên ji Aqsarayê, ji Amasyayê anîne vê derê. Wê piştre jî bibêjin em di hilbijartinê de bi ser ketin. Wê ev hilbijartina bi hîleyan ji kepê we derkeve. Banga min ji bo AKP'yiyan ew e, gelo wijdanê we qebûl dike ku hûn şaredariya Şemzînanê bi riya hilbijêrên qaçax bi dest bixin? Hûn ê çawa dengê xwe bidin vê zîhniyeta dizîkar? Bawer bikim rewşa me gelekî bi qudret e û li gel jin û ciwanan em ê derseke baş bidin kesên ku Kurdan tune dihesibînin û wan di girtîgehan de didarizînin. Belê piştî axaftinan Buroya Hilbijartinê ya Şemzînanê bi beşdariya Tuncer Bakirhan û gelek dayikan û rêveberên dem Partiyê navçeyê û namzetên hevşaredariyê hate vekirin, Bakirhan û şandeya pê re piştre jî derbasî navçeya Geverê bûn. Van qanûnana, van zihniyeta xirab em ê Şemzînanê bişînin. Em ê Şemzînanê carek din dîsa bikin mala Kurda, mala xwe, mala yekîtiyê, mala azadiyê. Li Stenbolê jî nûçeyeke ji Stenbolê jî heye. Namzetên dem Partî yên Stenbolê çûn serdana esnafan yên Beyoğlu. Namzetên hevşaredariyên bajarê mezin ên Stenbolê yên Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan, dem Partî, Meral Daniş Beştaş û Murat Çepnî li Kolana Îstîklalê ya Beyoğlu ziyaret kirin. Di serdana ku rêveberên rêxistina dem Partiyê ya Stenbolê jî amade bûn, namzetên hevşaredariyê li pirsgirêk û pêşniyarên esnafan yên dema çûne guhdarî kirin. Di serdanê de ku pêşmalkên Partiya Dem. hatin li xwe kirin berê kesên pê re pêşmalkên Dem Partiyê li xwe kirin ji aliyê gel ve jî eleqeyeke mezin dîtin. Di dema ku esnaf ziyaret kirin û welatiyên li kolanê serkeftin ji namzetan re dixwestin. Welatiyên li qehwexaneyê rûniştibûn namzetên hevserokatiyê vexwendin çayê. Namzetan çay vexwar û demeke dirêj bi welatiyan û karkerên înşaatê yên li vê derê re sohbet kirin. Namzetên hevşaredariyê piştre jî serdana dibistana muzîkê ya Egîdê Cimo kirin. Merhaba, hoş geldiniz. Selam, hoş geldiniz hepinize. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nûçeyeke din ku darnêja derbarê hevpeymanekê de ye di navbera Peymana Kar a Komelî ya Şaredariya Silopyayê peymanek îmze kirin. Şaredariya Silopya bi Sendîkaya Karkerên Xizmetên Giştî ya Tirkiyeyê Genel Îş ya girêdayî Konfederasyona Sendîkaya Karkerên Şoreşger Peymana Komelî ya Kar TÎS îmze kirin. Wekî mînak, merasîma îmzeyê li eywana konferansa şaredariyê hat lidarxistin. Hevşaredarên Silopya Edalet Fîdan û Silêman Şavlûk, Serokê Daîreya TÎS'ê ya Genel Îşê Farûq Saral, Pisporê Herêmê yê Genel Îşê Sadiq Demîr, Hevserokên Şaxa Dîskê ya Şirnexê Ayhan Ergen û Siya Jin Bûrûm Tekîn gelek kesên din tevlê bûn. Hevşaredar Edalet Fîdan di merasîmê de axaftineke kurt kir, got, Weke ku hûn jî dizanin têkoşîna me li ser têkoşîna kedê dest pê kir. Me li gel kedkaran dest bi têkoşînê kir ji bo hinek berpirsyariyan saziyên cuda tên avakirin yek ji van jî şaredarî ye, sazî ji bo civak bikarin xwe bi rê ve bibin hene. Hevşaredar Suleyman Şavlûk jî hilbijartinên 31 Adarê bi bîr xistin, got yên ku li vir wê daîmî bimînin hûn in û wê têkoşîna kedê bidome. Serokê Daîreya TÎS'ê ya Genelîşê Farûk Saral jî spasî hevşaredaran kir û got bi vê peymana civakî re gelek destkeftî û mafên civakî hatin bidestxistin, ev yek wê ji bo kedkarên Di nava vê krîza aborî de dijîn bibe bêhinek. Piştî axaftinan jî protokola TÎS'ê hate îmzekirin. Pêrguta nêja nûçeyên me yên derbarê hilbijartin û bi mêvanê xwe re ew qas bûn. Nûçeyek em dixwazin bi nûçeya îmzeyên ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan vê bernameya xwe biqedînin. Li Kobanê û Hesekê ji bo azadiya Rêber Apo îmze hatin komkirin. Li Rojavayê Kurdistan komkirina îmzeyan ji bo azadiya Rêber Apo berdewam dike. Însiyatîfa Gel a nehê Sibatê dest bi kampanya îmzeyan kiribû. Li bajarê Kobanê yê Kantona Firatê îmze berhev kirin. Xebatên komkirina îmzeyan li bajarê Hesekê jî pêk hat. Endamên Însiyatîfa ji Rêber Apo re Azadî ev sê roj in ku îmzeyan berhev dikin. Komîte li taxên Kelasê, Til Hecer, Mişefrê û Nasra yên Hesekê îmze kom kirin. Xebata komkirina îmzeyan ji serê sibehê ve dewam dike. Endamê Meclîsa Bajarê Hesekê Hecî Ebdul Semed da zanîn, Komîn bi wan re dibin alîkar. Li bajarê Qamişlo jî Însiyatîfa Gel li bajarokê Girbawî û Tenûrê yê Qamişlo îmze kom kirin. Her wiha li navçeyên Til Hemis, Tirbespiyê, Çilaxa, Til Koçer, Girkêlegê, Dêrikê û Amûdê yên Kantona Cizîrê jî kampanyaya komkirina îmzeyan berdewam dike.